سرۆکوەزیرە عراقی محەممەد شیا سوودانی دەربارەی ێرشên درۆن یên بۆ ser herêma Kurdistanê û rewşa Sûriyê de daxuyaniyek belav kir. Serokvezîrê Iraqê dibêje wan li ser êrişên dronan li gel herêma Kurdistanê komîteyek pêkanîne ta ku wan êrişan lêkolîn bike. محەممەد شیا سوودانی ragihand derbarê êrişên dronan da me li gel hikûmeta herêma Kurdistanê komîteyeke bilind ya lêkolînê pêkaniye ji bo destnîşankirina êrişkaran. Bavangî li gel hevpêmanan em kar dikin ji bo dîtina cihê rakirina dronan. Daş dijminê me û Sûriyeyê hevpar e û hetanî niha jî gefeke rastaqîne ye. Em Sûriyeke yekirtî dixwazin û li dijî her hebûneke biyanîne li ser axa wê. Ewlehiya Sûriyê ji bo ewlehiya niştimaniya Iraqê giring e. Daş bi zelalî û eşkere li nav Sûriyê da heye. Daşê hejmareke zêde ya çekên artêşa berê ya Sûriyê bi dest xistine. Hera Daş Sûd ji rewşa aloz û ji wê guhertina ku çêbûye werdigre.